Guhê ji derdê dil negirt, herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu napezin, pasewanê da. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Zor spas bo hewe ev deme bo me ruxsandî em bi bînerê di xweştiviyê re bigehîn. Eger em bêjin çîroka cenabê te gel şi'rê em dê ji kîrê dest pê bikin? Wekû ez tê digehim helbest komkiriya mergesat û derdejana ye. Lewa her takekî Kurd bara xwe ji van mergesat û derdûjana helgirtiye. Lê hindek ji wan e li dilê xwe kip kirîne, hindeka jî wekû lêşawekê ku an jî wekû meşkekê bikêtin li gel wê zoranbaziyê de hosa bi vî awayî derdikevîtin wekû henaseyeka kîr bêhnayî pê bêt wisa vala dikete ser lo perrên spî. Belê. Bîra te divê te demê tu genc yan jî hişta tu zarok bû yan jî ka ji temenî dest dest bi nivîsîna şerê kiriye? Min salet heştiya dest bi nivîsîna helbestê kirî û wekî vi gavê jî bîra min têtin helbesta min li ser Kurdistanê bû. Li salên Ew pênc şeş sal bû mergesata neksa 75ê çêbûy. Êdî zulm û zordarî gehişt bû lotika xwe. Ji ber hindê ew tiştê min dîtin, ew talankarî û zulm û zora ku rejêma Be'es li ser serê miletê Kurd dikir, hemî bîra min bûn û ez pê tiyêşam, yanî ez pê ariyam. Wel min dihat ku ez hindek tişta binivîsim. Hemî rexekî ve dest danabûne li ser der û lêv û henase û her tiştekê hawelatiyê Kurd li vêrê li Kurdistanê. Lewa min were sanahîtirîn tişt e, qelem e û hizra te ye û kaxezeke hindek cara dê veşêrî, dê bi xwe hindek tişta nivîsî. Hosa salet heştiya ez bûme hevgurê xemê dixwe li gel helbestê. Belê. Banan da. Heger em behsê va qonaxên giring bikin di serbora berêz Hesen Nûrî de. Dê tu çawa bo me wesif biket va qonaxên giring? Qonaxa yekem destpêka min bû ku wextê min nivîsî helbest li bajêrê Duhokê ez li gel komeka Evêt ku me digotê roşenbîr an evêt ku bîdayetê dest havêtinê ku di xwe bigehin, li xwe digeriyan. Ez jî êkê ji wa bûm li xwe digeriyam ku xwe bibînim. Ew qonax bû demê min peywendî bi pêşmergayetiyê ve kirî û çiyayê di Kurdistanê min berevanî li Kurdistanê kir wekû êkê ji xelkê vê Kurdistanê. Amrazê di nivîsîna min û bîrkirina min bo helbestê ciyawaziyeka gelek mezin tê de çêbû. Ji wî wextî ku ez di bin destê zordara de bûm û piştî ku ez azad bûyim û tivengê bi milên ve li ser şaxekî hemî hewar û dengê xwe min gazî dikir. Gelek caran ez vê pirsê diazirînim. Taybet eger şair yan jî helbestvan di heman dem de şoreşger bî. Û şoreşger yan jî şoreşvan di kesayetiya cenabê te de. Kîş her duyan bala dest in. Şerî bikey û ew şer me kiriye jî û tu şê tivengê jî şerî bikey ew jî me kiriye. Ya ji min ve her du êk tiştin wisa ez ê têgehiştîm. Mamosta şi'rê taybetiya xwe heye di jiyana te. Yani tu çawa tu şi'r çawa pêk dikin? Edebî an stêrkeka hozanvana an min ev e wisa nenivîsiye. Min helbesta nivîsî ku ez henaseyekê bikim. Ez ew tiştê min divê dibêjim ji dilê xwe û şi'r hindek cara tê ji tîstiriyekî ye leşê te re heta tu neîniye derê tu aram nabî. Heta tu nerêjê ser Yên Kurda û yên hevçerx. Çi çi bandora we hebûn di di çêkirina kesayetiya de? Bêguman xwendina min bo Cizîrî, bo Xanî, bo Bateyî, bo Macinî, bo ev klasîkê dikevin. Heta 400 sal e li ser navbeyna vî cîlî û wî cîlî. Bes bawer nakim çi cara kesek gehte wî astê hunerî, hunerê peyivê yê ku Cizîrî pê nivîsî, an Bateyî pê nivîsî, an Macinî pê nivîsî, heta dumahiyê Feqî Teyran pê nivîsî. Bandoreka mezin vi gavê jî ya li ser me heye ku ez dixwînim hindek helbesta ez Min were ne şiir e yani. Wisa ez tê dikim. Belê. Dîtina cenabê te cûrekî em bêjin sîraê heye di navbera Xanî yan jî Nalbend û heta Dumalîkî û şairên hevçerxên evî evê vê serdemê. Tu hestê pê diket ku cûrekî sîraê heye. Sîra ne bi mena sîraek an zoranbaziyeka wisa, ez şêm bêjim ciyawaziyekî ya hey bo sofîgeriyê de tebehur kiribû yanî îhtîmal e tu bê xanî bixwînî pitir fikra wî fikreka radîkalî ez tê de dibînim hindek ca ya netewekarî ya tiştek wisa ez tê de dibînim. Heta ne ez bawer nakim sertaserî dinyayê jî êk bişêt wekû Cizîrî binivîsît. Belê. Mamoste em careke din jî biçin şerekî û em tê berdewam. Ev helbesta min li ser gora wî jî xwend. Wextê gora wî nojen kirîn li devera Berwarî Bala. Ew cana te dîtî dubare dê ê te gotin. Îro ew berperê êlçiya dixwand muxlaciya vedigêra aha li vêrê li ser gorê te dê ê te sotin. Ew ehrîmenên di kîratiya te de dibûne tilove. Ew birs û nedariya li ser serê te dibû baran, dibû şilove. Va ye milet, va ye rêbaz. Dît û dixotin. Êdî nema çeq û çare û qiral bin. Êdî nema ehrîcanên nexşîn û xir bi nûşeya nûra şemalê dişevînin bi aryan û gir. Va ye feqîh, va ye bulbul, fîxana lêvên şekirî û. Va ye macin, va ne 14 sal, va ne 14 xal û va ye îşqa la û bala şox û şepal û va ye cihê me kurda çiya û va ye rêber, va ye leşker, va ye welat, va ye welat. Belê. Ehmedê Nalbend bû. Ehmedê Nalbend sumbula helbesta rasteqîne û rast û dirust û naxê bê sext e. Lewa jî yê bûye senterek hemî cîlet helbestvana li dor xirve dibe. Yani ez wisa têbînî dikim. Wisa mulahaza. Rastiya wî ye. Ev e rastiya wî ye yan jî kesek nehatiye. Bes take fakterê ku dîtina min ev e qenaeta min e. Ehmedê Nalbend ho paye berz kirî rastiya wî bû li gel xwe û li gel xelkî. Tiştek nevedişêre. Tişt birsî ba digot. Bi çi şêwey cenabê te şi'ra xwe dikeye di xizmeta doza miletê xwe de? Yani ez ez wisa tesewir dikim her tiştekê dikefte di xana qaliba de êdî neşêt xizmetê biket. Wek ku dibêjin huner bû hunerî û huner bû jiyanê û nizam muhîm Mihtaciya me bi her tiştekî heye em berrevanî ji xwe bikin. Qelxanekî, metalekî li ber xwe de yê peyivê, yê meydan. Peyiv û riste û paragraf helbestê bin, yê çîrokê bin, yê romanê bin, berrevaniyê ji zulm û zordariya ku li ser Kurda hatiye kirin berrevaniyê jê biket. Ya ji min ve. Lazim e em miletek bîn tu balê bigehîn, tu operayê bigehîn, tu van hunerê gelek raqiyê tu mileta bigehîn. Operayê yan balê nîn em her tênagehîn çîrokê ku balê têne gotin çi ne. Me şi'ra hey, me çîroka hey, me romana destpêkê ya hey. Her kilaşînkopa xwe helgirî. Lazim berîkê wî jî tijî helbest be. Bêguman, bêguman. Ev e lazim e di van fetret rizgariyê de hemî mileta jî here sehkê ev serbûre he zengîn e jî gelek. Şi'ra muqawemê tu bixwîne, edebê muqawemê tu bixwîne geleka muhîm e. Bîdayetê îna ziman min got mergesat û trajedyayê di vî miletî kerestê xavê çêkerê here serekî bûn ez pal dayim bo nivîsîna helbestê da ez ew tiştê di naxê min da vajî kem an pîçekî barê xwe pê sivik kem. Zarokîniya te bîra te dihê demê tu tu şi'ra Pêt ez behsê zarokîniyê bikim. Yani gelek caran mirov wextê zarok hindek tişt di mêşkê wî de yani çawa te bîra te di şehra te de? 83 ez zarok hesab bûm yani yani emrê min dibû 14 15 sal. İlanek kirin got Çike. Ez jî çûm min helbesta xwe berpêş kir. Rêveberê rêveberiya cem Kurd bû ji xwe. Xetet sor ber ristêt ew tu vê naxwînî, vê naxwînî, vê jê bîne der, vê jê bîne der, paşînkê dê çi xwînî. Min gotê ka helbesta min bîne. Kardaneveyek çêbû, êdî di bin sîbera rijêmê de min helbest berpêş nekir ku ez bixwînim. Wekî dîtirê heger mebesta te ew bit ka helbestê em komeka hevala bûyîn li Duhokê, me alogoriya bîro rat kir, me bo êko dûdixand, wekî êkî şi'rek çêkir bada. Min çi gotiye hejî ye, şayiste ye, ev e bû. Ji ew nifşên di temenê cenabê te de bîst şair diban. Tu tu şerê kê ji wan dixwînî tu bêhtir weke? Wextê me de Selam Balayî hebû, ez dixwînim her tiştekî wî ez dixwînim. Kêm dinivîsin. Ev bûn hevalet me yê wî serdemî. Ji xwe Seyda Ebdurehman Mizîrî û Mueyed ev cîlê berî me bûn. Em wajî daxbar bûn bê êk şakarên devera me ez wekû dibînim Seydayê Mueyed û Seyda Ebdurehman Mizîrî. Eger em behsê medresê şehrî bikin, çi senga we heye li gor boçûna te ew yan jî çi senga medresê tu çi pêgiriyê pê dike tu pal medresên şehrî? Bi xwe ev ev pisyare îhtîmal e wekû rexnegirek şêtin tiştê min bixwînitin û bêjtin ka ev Lê yaş min ve mirov waqiî pîçeka remzî bi kar bîne di edebiyatê xwe de an jî wextî de ku da bêjin ev e grûpekî hedathewî an qewmî an ev e divên berkêş bim bes tiştekî mîks bîtin hemî gava cane mirov wekî min gotî qewalib û ev tişt henê li def min. Tiştek şi'r tu nizanî çawa têtin. Hema hat hat êdî ka çawa hat dê ew bît. Rewşenbîriya şairê dike. Û ji bilî şi'ra wî ka çendiyê tê de şakar e yan jî zîrek e, min rewşenbîriya şair jî hez dikim. Ê bêguman heker Helbestvan têra xwe embareka zanyar hemî biwarên jiyanê. Li dorê xwe xir vekete ve. Roşenbîriya helbestvanî tiştekî gelek giring e, zor giring e. Belê wekî min gotiye te gelek cara şair hebûye şairê zirûfa bûye yanî şairê hindê bûye ka dê çawa derd û janên xwe ekis ketin. Ema welatê me de ew biyaf nebûye. Nabit bixwînî. Da ev roşenbîriye ji kî ve êdin? Da ji kî ve xwe hindek fakterê tey ya dijî pertûk, pertûkxane ev tişte hemî firahem nebûn. Ew amrazê ku xwe roşenbîr geleka giring e însan pere zanyariyê xwe bidetin û embara zanyariyê xwe Çend şehreka dîtin û em dê berdewam. Zivrîn helbesteke sala 89. Heku dîsa zivrî me ve zengila pîroz helgirm û leqîn me ve. Têlên sazê pişidîn û lerizîn me ve. Bo mirova û wê civata dûr xwe bike me. Çar, çar dîwanên şerî ye û ya pêncê ya bi rêkê ve ye. Ya hazir e bo çapê bes ka dê çap bit çap nabit ew ne diyar e. Belê. Ev e jî her êk te qonaxekî cuda da nivîsanî. Her êkê teqrîben şeş heft sal di navbeyna we de ne. Kî ji bêhtir nêzîkî dilê te ye? Her çar. Tu çawa serederiyê li gel demê dike? Wextî. Belê wextî. Ev e saleke min gelek wext heye. Ez gelekî vala me ez dixwînim. Ez hindek ez nivîsim. Min serbora xwe ez nivîsim ka min çi dîtiye di jiyanê de. Xewnên te bi cih hatine yan jî eger bi rengeke dî pisyarê bike tu yê geşbînî ciyana xwe de. Ez gelekî geşbîn im. Min daîmen hîvî bi pêşmergêt Kurdistanê, bi rêberên Kurdistanê. Min ez gelekî geşbîn im Kurdistan. Mamoste wekî yekî em beraweriyekî çêkin. Di navbera berî serbora te ya 83 heta nûke teqrîben sih sal derbas kiriye. Tu şi'rê xwe nûke tu beref çi aso ava dibe? Şi'r Ewa dî tu şê pisyarekê ji xelkekî bikey. Belê ji vê zetir axir komala min a şi'rî ne bi tenê stêr dirijiyên. Ev ev e dumahîk ew e. Ev e dumahîk dîwan e min çêkirî û. Weke pertokeka vekirî. Tu zanî helbest derbirîna naxê her takî wî helbestvanî ew ê dinivîst. Îca ew seqfê min dê mecmua min a ayînde jî dabît. Min bi xwe ew berawirdiya kirî. Yanî ez wextê dixwînim ez bînim. Kê rexnê te diket mamoste? Rexna edebî, meqseda min rexna edebî. Yek car helbest rojnameyekê de govarek bû devera me belav kirî. Seqetî têgehişt bû. Ewî ew rexne kirî. Min telefon jî bo kir min got min divêtin ez û to guftûgoyekê bikin bizanim ka tu çunku wekî dibêjin tu bêjî. Tu razî ji bizava rexneya edebiya giştî li Kurdistanê? Bizava rexneya edebî fakterê pêşdabirina coleya edebî bi tevayî ye ku li ser heye ne min rexnegir hene. Lewa jî wez. Tu xwendeva çawa pêk dike? Tu xwendevayê xwe. Ew xwendevanê ez bo dixwînim piraniya wa pêşmerge ne. Bo araste diket? Aa, yanî ez ez xwe helbestên min barabtir gelêrî ne, yanî barabtir netewayetî ne, barabtir şoreşgerî ne. Tewerekî dîtir bikin ji vê jiyana te ya li gel şi'rê. Te seqayekî taybet heye tu şi'rê cuda dinivîsî. Te. Gelek qonaxa çêdibît. Yanî hindek cara tê tiştekî li gel te zivrît. Dê gel te zivrît, dê tirj bît, dê ê tu çî tu yê dê jê razî bît ya ji te ve ha. Îhtîmal e li gor xelkekî dî her wekû xwe ya seqet bît. Bes li gor te ya dirist teşnîka dê tu spîkê. Mamoste ne stêr dirêj in. Çi dî hene ew çi tiştê dîtine yê ji bilî stêra û dirêj in. Ne bi tenê stêr dirijiyên. Ez dibêjim komela min a dumahiyê ye, îhtîmal e mirov wisa ye. Te ev edrêsa ha ji çi wergirtiye? Te ji kî vegine yanî edrêseka seyr e bi rastî. Edresê seyrtirê te heyîn tê de. Vêca ev edrese. Miroveke wisa bît. Em helbestekî ji wê jî gulê bin. Bila. Xandin. Min dît her tiştekî xwe di payîzê û wexereka dûr dialand. Wê rojê her tiştekî xemgîn bû. Wê rojê xatirxwastin reftareka. Rengîn bû. Ew roja min tu xirab xandî, tu wê çirkê de hemî rojên borî yên bi sadeyiya min bûyne qurban û gorî, di behlinde bi hezên te difirin. Ez dizanim ew pêlên bay yên îşqa çiyay evro barove û hirin. Diyar e û aşkera ye, kengî heval koç dibin. Va bi dumahît ên dimirin. Ez dizanim jî kengî kêr û çeqût êne husîn û hestî dibirin. Ku tu bêjî dilê min huşa şenga min berev himbêzkirina dîdeyên te nerijiyaye. Yan ku wê aşkerayiya ku ez û tu her du pê dileyizîn xul bikey, sist û xav û liq bikey. Bi giştî eger ez vê pirsyara ham ji te kem. Evro li Kurdistanê şiir û şairan çi. Zêrîngir bihayê zêrî dizanît, qîmeta zêrî dizanît. Ev ev kesên ku têkeliya edebiyat û şiirê dikin şerîheka fireh e. Xurt e. Yanî bo sed sal dij diya xurt bîtin. Çend metropol dirust nebin û teknolojiya mezin nebitin hind şaira jî qîmeta û biha xwe geleka hey û şiirê jî. Şiir ji xwe ya miqawemê ya berhengariyê. Ber ku ew fakter bû yê xelkê me rêz rêz dikir. Gelek cara ku helbestek dixwend xwîna mirovî hemî dihate serê min bîra min têtin mirov şiya di wê lehzê de xwe heş şiirê diket û heş barê moraliyê însanî gelek ciwan. Xwe însan çend xorak heye wekû xorakê rasteqîne wisa xorekî jî heye. Ji ev xorake musîk e, şiir e, karekterê dîne an fakterê dîne yê edebî. Mamoste ez dê bek hunerek ciwan. Taban ne ez dibêjim. Îhtimala ne reya me bît yani. Dibêjin şi'rê cemawerê xwe roj Çi îhsaî û çi pîver nînin ku cemawerê xwe ji dest bide. Bes çend tiştîkanî ye, çend ji ber çît hind têne cihê wê. Verêja wê. Malî me wext bi wextî ferq e. Wextekî ku Kurd kopî dika sîraa xwe da helbestê de. Ê nuke tu sehkeyê şi'reka Doktor Mihemed Yasîn gelek ciwan dinivîsîdin heke tu sehkeyê û tu berawird bikey gel wan sul. Mamoste em dê vê dîdarê bi dûmahîk bînin bi helbesteka cenabê te. Bica ka tu kî helbestê te hilbijêrî. 1994 ê hatiye nivîsîn. Tu yî ew hilma pir bi têhna perestgeha min ya şariyayî. Tu goranî siroda tevjan û xemayî. Tu ew biyavî, ew take delîva ez bo çemiyayî. Tu ew peyva pîroza dilîniyê yî. Tu ew war î, ew welatî yê ez leşker û serbazê ewê pêlê û ewî bayî. Tu ew kevir î, tu giyan î, tu çiya yî, tu çiya yî. Boçî civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket, herçî nedî.